Oh ya. Oh. Ne? Mahmut koş. Hayır. Ya bak ya. Aferin. Ve Sarhabul Azadi, jiboy Sarhabul Azadi beşer rojake kabul mek. Bavar bikin çedve. Aj bavara khastin jiboy sale ve sale şervaya. Evo BBC radyoyu dengi geldiren. Şinavendان uçağın radyo denge gelden baş İropazda içli 2024 düşemli Brüksel'e saat 8 lamedede. Gudarın ecemen uçağın serisi ve peşkeş bikendem damaza diyarı ber apoya. HPG dimene şehit Helmet Deralok par vekir navenda ragandun çepemeni hizem parasına gel HPG dimene şehit Helmet Deralok ye 23 kavna 2023 anla zape şehit bu par vekir gerlayın HPG'de 12 içli elitici dagir kerelin zape operasyona şoreşkir ya şehit Helmet Deralok pekani bu uda encam ede şehit süek dagir ker hatı bunca zakirin HPG gut hezen ve 12 içli elitici dagir kerelin zape operasyona şoreşkir ya şehit Helmet Deralok pekani bu operasyona şoreşkeri de her iki süek dagir ker hatın cezakirin çar dagir ker birin darbun gerekçe gel o pelenleşkeri hatın deste serkirin yermayı jihatın şevutandın uymakirin operasyon bir serkefti bedavi bu operasyona şoreşkeri ya şehit Helmet Deralok derbeye giranla arteşatır kadayı ker kız u rejime AKP MHP'ye faşist hejant. Advan kiliyan da hezin geliyle ketne naf çeperin da agırkaran. Sifan lekin. Ya şehit bir doğan tangi bıkın evo. Balafren şehri günden gelale u kandile bomba baran kirin Balafren şehrin devlet atırka dagir kerduh bir şev günden gelale yen şehir bajer u kandile bomba baran kirin. Pişt arteş atırka dagir ker derben giran jigerlayın azadiye xuar be hemu heyzaxu erişi sivilandike. به روزانه دولت داگیرکار روجاوی کردستان جیهن خدمتگزاری و سیویلان بمب باراندی که لگوری آگاهی جهرم اتناستانم بالا فرنشرین دولت آترکا داگیرکار دوه بشوجی سینورن گندن گلاله و شرباجر ین سرب سلیمانیه بمب باران کرنه درباره زیانان ده حیانات آگاهی ناتیستاند. لنبری ایرشین قرکیرین یل سن روجاوا جیهان پیدنگه دولت ترک روجا یکشم بمبایل سازین روجاوا کو خدمت دادن به میلیون امروی hatiyarken ku devlet Türk erişi istasyonu elektrik yela aynı isa noktaya asayyalı başvuruya başer ule kobaneji bombeli istasyonu elektrike unavenda kuvveke lafarge den askerin barandiye dencama erişandeli kobane seset gündelini derdore her uhale aynı isaya elektrik kutbuya la amudeji istasyonu elektrike le günde koti eli rojavay navçi u günde merkeba hatem bombekirin devlet Türk ule cizir u tirbespi eriş biser santralin elektrik ve vahiyen hizmeti bu balafren bemru bombeler noktayın rejima Suriye jibaran 5 yaşkeren Suriye jana xoşidestan jiberişen devlet Türk'da kerli kantona cizire elektrik ve tamamı kutbuye balafren şerin devlet Türk'da girkerli herema koçerat adirike navende bu karane petrola ya tifla bombe giriye dencame
de heman demede istasyona Gaze yalı gunde Swediye jî 10 caran bombe kiriye. Lember ilişen devleta Türkiye dagiker saziye navne tevi peydengen fermandariya gişçi heyden Suriye Demokratik kasede nerazi bu nişanı erişen devleta Türkiye ugut eriş ve bebersiv neminen. Legelek navenden heremen xweser erişen devleta Türkiye dagirker bi çalakiyan hat şermezar kirin. Meclisa kantona Afrin û Şehbayê bi armanca şermezar kina erişen devleta Türkiye dagirker li kampa Serdam a navçeya Ehdasê daxuyanekla çepemenî hat diyar kirin ku dagirker ji ber bin ketina xwe ya diwarên siyasî û leşkerî de erişê heremen Bakur Rûşatê Sûriyê dike. Çalakiya li vir bi daxuyaniya bi dawî bû xelkê Kobanê jî bi heman armancî çalakî li darxistin di nava bajêr de bu vasaydan konvoy hate gerandın. Berdevka yektiyajine Civanan kantona Fırat'e Nada Şahin de Çalakiye de axıvi. Şeni navça dirbesiye bi daxuyane ki eri şermezar kirin. Daxuyane li qadajına azad jale cigir hevserukatiya meclisa navça dirbesiye Ednan Kalo ve hatxuendir. Li kantona tepkaye erişen devleta Türkiye adayir kerhatın şermezar kirin. Hatta desişan kirin ku hezi navneteyi ver pirsanvan erişanı. Li Hollandayê ji bo Rêber Abdullah Öcalan kampanya 100,000 kart hat dest pê kirin. Kampanyanın pêşengê Federasyona Komeleyên Kurd a Hollandayê Demnet û tevgera jinên ku ji bo azadiya Rêber Abdullah Öcalan hat dest pê kirin. Ji bo ragihandina kampanyayê li navenda civaka Kurda Demokratik ya bajar Den Haqê civîna çepemenî hat pêkanîn. Di civîna çepemenî de tecda girankiriya li ser Rêber Abdullah Öcalan hat şermezar kirin û hat gotin ku çareseriya pirsgirêkê li Tirkiye û Rûşatan avîn bi azadiya Rêber Abdullah Öcalan pêkanîn. Da xuyani de bankla her Kurdistaniyen li Hollanda dijin hatekirin ku tevli kampanyayı bin. Fikri Rêber Apo fikre mirovahî giştiye û ji bo mirovahiyê giştiye. Gerek dike mirovahî li Rêber Apo xwedî derkeve. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo erkekî exlaqiye ya mirovahiyê giştiye. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo tamamkirina azadiya mirovahiyê giştiye. Şehidên Komkujiya Parisê li Edinburghê hat bîranîn li paytexta İskoçya Edinburghê şehidên Komkujiya Parisê sakine cansız Leyla Şailemez, Fidan Doğan, Emine Kara, Abdurrahman Kızıl û Mir Perwer hatin bîranîn. Bîranîn navenda civaka Demokratik a Kurd hate pêkanîn. Piştî rêzgirtinê li ser navê navenda civaka Kurda Demokratik Şoreş Kurdî axivê got Dewleta Tirkiye dagîker li dijî gelê Kurd polîtikaya qirkirinê dimeşîne. Lê gelê Kurd li ser şopa sara ronahî û evînan li dijî faşîzm û dagirkeriye tekoşine mezin kiriye. Tekoşine azadi û wekeviye ya sara mezin dibe û wê bi ser bikeve. Di dawiyê de jî sinevîzyonek hat nîşandan. Gerlayê ji astarê jiyan welat li Atîna hate bîranîn. Gerlayê ji astarê jiyan welat ku heştê mijdara 2013 li herêmên parasta medya de encama qezayê trafîkê de şehîd bû li Atînayê hate bîranîn. Bîranîn pêşengtiya tevgera ciwanên şoreşger tê çêşiye li navenda çanda Kurda Demokratik hate pêkanîn. Gelek Kurdistanê û malbata Gerlayê ji astarê jiyan welat tevlî bîranînê bûn. Piştre Erkan Erenci axiviyê ku divê şervanên azadiyê yên vî gelî lên jî bîrkirin. Divê her azadîxwaz bi bîranîn û têkoşîna xwe zindî bihêle. Piştî axaftinan sinevîzyona Gerlayê ji astarê jiyan welat hat pêşandan. Aldar Xelîl got fermandar xebat derêk bû sembola şoreşa Rojava. Heval xebat birehê welat parêzî, ketkarî û fedakarî û dilnimziya xwe dihat nazkirin û xwedî wê baweriyê bû ku çarênûsa her çarparçeyên Kurdistanê bi hev vehgirê daye. Digot ji bo dagirker hebûna me qebûl bikin divê destpêkê em hebûna xwe ispat bikin em bibin hêza leşkerî civakî û siyasî. Bi baweriyeke mezin û bê tereddût di sala 1987 de berê xwedaçiyên Kurdistanê û tevlî navarefên gerîla bû. Birîndar bû gelek zehmetî kişandin lê tevî vê yekê jî şehîd xebat bi fedakariyeke mezin têkoşîna xwe domand. Her tim fermandarê şer û çalakên leşkerî bû. Ew ji bo parastan nirx û pîvanên jiyana partiyê ya li gorî felsefeyê Rêber Apo
amade bû her tiştî bike ger werê xwestin amade bû ku xwe feda bike. Erkawî di nava partiyê de gihişt asta komîteya navêdiya partiyê di dema pêvajoya bihara gelan de dema li Sûriyê bi giştî û li Rojavayê Kurdistanê şoreş dest pê kir yek ji hevalên pêşeng bû ku bê tereddûd xwe daber erken deme û vegeriya Rojavayê Kurdistanê şehîd xebat bû. Em pir şanaz û kêxweş bûn dema ku heval xebat hat. Ji ber ku ew xwedî tecrübe û tecrübeyên bi dewlemend ên şer û rêxistinê bû. Lewma li ser bingehê Parasla Cewherî hêzeke leşkerî hate afirandin. Şehîd xebat tevî derfetên kêm jî bi hevriyên xwe re şev roj ciwan rêxistin kir û ji tunebûnê hebûn afiran. Bi vî rengî gel ji wan bawer kir û piştgirî dawan. Di demeke Kurd de bi hezaran ciwan li dora wan kom bûn. Şoreşa Rojava li ser vê bingehê pêşket. Li 12 çile 2012 an ji bo çareseriya pirsgirêkekê ku li Qamişloyê û li wir de encama komployekê de birîndar bû. 14 çile 2012 de tevlî hevalan tevî hewdana bijîşkan jî şehîd bû. Şahidî heval xebat hûnda yeke mezin û piştî şehîdbûna wî li dijî xiyanet û zilmê hêrseke mezin derket olê. Bi hezaran ciwanên ku di sozê bîranîna şehîd bûn tevlî şoreşê bûn. Bi tevlîbûna bi hezaran ciwanan hêzên YPG û YPJ hatin avakirin heval xebat bû sembola şoreşa Rojava. Di serî de şehîd xebat bi sayeket û berxwedana hemû şehîdan îro şoreşa Rojava gihîştî asta şoreşa Bakur û Rûşatê Sûriyeyê. Hevriyên me yên mîna şehîd xebat her tim ve bibin pêşeng û sembol. Konferansa têjayê bi dawî bû jindê zincîran bişkînin konferansa têja li Amedê bi navê zincîra pêdengiyê rûxandina dîwarên li dora girtiyên siyasî a nav netewî bi dawî bû. Di roja duyemîn de beşdariya jinên ji welatên cuda li Otela Demirê gelek atölye hatin çêkirin. Di van atölyeyên de li ser mafê jinan xwerexistinkirin û xweparastinê gelek nîqaş û pêşketin hatin kirin. Ji rêveberên têjayê Gulbihar Alpsoy axaftina girtinê ya konferansê kir. Gulbihar Alpsoy ragihan tu konferansê de jinan bi hev re tecrübeyên xwe parvekirine û got di çar atölyeyan de derheqê xwerexistekirina jinên fikrên gelek balkêş derketin olê. Ev di heman demede nîşaneya vê ya ku jin bi hev re xwe hêz û qewet bikin. Erê rast e sînor ji aliyê serdest û dewletan ve hatine danîn û xêzkirin. Lê nişin dikarin civakan biguherînin jî. Jin xweda felsefe û paradigmaya neteweyê demokratîk yên û ev civakan nêzî hev dike. Gulbihar Alpsoy balkşanser pergala tecîdê jî got hege pergala tecîdê bi dawî bibe wê civak jî bikaribe nefesê bigire. Em ê ji bo şikandina vê pergalê hîn bêhtir têbkoşin. Desthilatdaran li dora jinê li dora civakê zincîrekê pêdengiyê gerandiye lê em ê jin vê zincîrê bişkinin. Namzetên Dem Partiyê yên Wanê dihar bûn di pêş hilbijartina Partiya Wekebû Demokrasiya ya Gelan Dem Partî beriya hilbijartinên herêmiyên Sûriyekê adarê li darxistin de ber namzetên hevşaredariya bajarê Mesin a Wanê ku herî zêde deng wergirtin diyar bûn. Yek jî ber namzetên jin Neslihan Şedal di tura awil de ji 151 deng wergirtibû. Ji ber namzetên Abdullah Zeydan di tura duyemîn de 2358 û Mustafa Avcı jî 2287 deng wergirtibû. Di hilbijartina hatekirin de namzetên hevşaredariya bajarê Mesin a Wanê bûn Neslihan Şedal û Abdullah Zeydan. Li Rihayê mirina bi gumanya jina bijîşk Ronahî Sat ya 26 salî ku li nexweşxaneya Cûrnê Reş ya Rihayê bijîşkiyê dikir li mala xwe baweke guman mirî hat dîtin. Hat îtakirin ku Ronahî Satî xwe kuştiye. Hatîn bûn ku bijîşka jin di serê meha çile de ji kar îstîfa kiriye. Yekîtiya tabên Tirkiye ji bo bijîşk Ronahî Satîye daxuya nekda û got Doktor Sadî ji ber şert û mercengiran yên kar serlêdana îstîfayê kiribû. Ev Vundahiya trajik şert û mercengiran yên pîşeya bijîşkî careke din xiste rojevê. TBM sersaxî ji malbat xizim û civaka bijîşkan rexwest.